Êvar baş guhdar û temaşevanên Bûyer FM hûn bi xêr hatinin di xelekek nû de ji bernameya pêvajoya koçberekî ku em serpêhatî çîroka koçberekî serkeftî nas bikin. Her çarşem ev bername wê saet 6:30 êvarî bi şêweyek zindî bê weşandin. Mêvanê me yê îro hunermendê karîkatêrs Cewad Murad e. Dema te xweş be mamoste Cewad, tu bi xêr hatiye bernameya me. Êvara baş te serê min, her di xêrê de bin. Spas. Mamoste Cewad bi kurtasî nasname Cewad Murad em nas bikin. Navê min Cewad Murad, ez ji xelkê Dêrikê me, gundek navê Kinkelo. Min Kuliya Adar temam kir Şamê, qismê asa, peyvira min Peymangeha Hunerê Ciwan temam kir û eva çend sala ez li Hewlêr im, paytexta Herêmê Kurdistan û her karê resm û anîmêşn dikim. Belê. Ji hemû hunera we berê xwe da hunera karîkatêrê. Hûn karibin hinekî behsa vê hunerê bikin li gor xwendin û nerîna we ji vê hunerê re. Bi rastî yanî ez nika bijim min berê xwe da vê hunerê ji ber ku ne biryarek bû wek ku tu bêje min niha wextê ez çûm ez li animation bişuxilim biryarek bû yanî min berê xwe daye Belê. Wextê karîkatêr hê piçûk bûm hê negihabî yanî negihabî wê asta ku ez biryarekî wilo bidim ez ê bibim ressamê karîkatêr ne wilo bû mesele. Mesele min weka hemî zarokê ku hij resim dikin min hij resim dikir. Û pey wê re yanî mal bi me îhtîmamatê siyasî hebûn îla axirî yanî hinek ew efkarê siyasî serê me de hebûn tevî ku em piçûk bûn ji zanî yanî zarokê kurd hema piçûkanê xwe ve efkarê siyasî cem wan hene. Belê. Heta û birayê min ê mezin yanî weke tu bêjî şansê min bû ku birayê birayê mezin îhtîmamatî wî seqafî û edebî hebû wî çaxî Heta niha jî yanî birayê min mezin Edrîs Murad wî çaxî film anî, filmê Nacî Elî ya Nûri Şerîf. Min min seyrê kir min dît ve çitek hene vê karîkaterê yanî. Tev got beriya niha mesela carek belkî carek dua min cerîda te weka em sefê heştê me yanî hê zarok qasî. Min bala xwe daybê de got çitek wilo heye lê wê filmê temamen heta min hemî guhera yanî berê heta min hemî guhera. Min zanî tişteke navê karîkatêr û min dest pê kir piç piç û heta resmek, dosê, çar peywira me'rad û peywira ketim em berê xwe da sehafê û yanî wirde wirde heta em giha vê merhela ne min hêvî dan û got yanî her car min ser xwe bi te'bê bi xatirê min bigihê astekî baştir û baştir. Belê, dema tu biçûk bû ew resma te a yekem naveroka wê çi bû? Heta niha jî ew ew resme Cemel Malê Şamê ye ku kesekî feqîr e û kesekî têr ew ew sira tebeqî yanî yê têr rayê destî wî gişandiye û pê av darekî av do ew ew dar jî pere pê vekin yanî. Taban belkî weke niha yanî belkî resme weke fikra xwe adî weke bes gava min bizane ku zarokekî ew resme çêkiriye hingî Hişt ku ansê îhtîmamê bide min ansa resim di medreseyê de û hevalê me hevalê ehlê min yanî yê mezin ji Misir bara xwe da min û axirî û teşcî'ek hebû hişt ku ez rojane îhtîmamê bidim vê vê karê. Belê, sedem çi bû te ew resme te çêkir? Min ji te re gotî me ehlê me hemî şîûî bûn em şîûî bûn yanî. Belê. Ew Yani tanzimatê Hizb Şûî Sûrî de bûn ke ev fikra ser tebeqî ew tiştanê serê me de baş hebûn yani. Tevî ku belkî me jê nizaniye welê bes me zanî mesela feqîr û têr û û ev îstiglal û çawa milet milet îstiglal dikin çawa însan însan îstiglal dikin. Fehişt ku ev heleqe hebe yani û tabiat hal wê çûkaniya xwe mesela mû yani ew hereke yani ew ket bija ew erebe gotî ala edna welakin ew hereke hebû ku mu kitêba bixwînê mu ihtimam bide seqafetê mu ihtimam bide ve dinya wî axirî fe Belê. û yani fikrek hebû di serê me de hat û çû û gava. Gava ew karîkater hat nav lapê min, min karî ez wê fikra hanê bi vê çûyê hanê derxim. Belê. Helbet li cîhanê ev ev huner bi bandor e. Lê nav kurdan heta çi astê ev huner watedar e û bi bandor e? Bi rastî yanî min nika bêje ka ji ber ku min nika bêje ka heta çi astî bandora wê tesîra wê heye ser xelkê. Lê lê ez dikarim bêjim te çunku sêrê bike meselen ev xortê me yê karîkater diresimînin lê karîkater çê dikin. Sefhatê wan Facebook ez bijim yê herî yê herî aktîv sefhatê wan e tevku sefhatê şexsî ne. Carna mesela gava ehdas mezin hebin weke ew şerê qirêj dijî serê kanî û serê spî mesela yan beriya wê Efrîn, Kerkûk ev em em ser em behsa ser astê Kurd Kurda çi niha. Bîne mesela karîkatêre ku resamê Kurda çêdikiran Seba dihate şêrkirin û ew xelkê nav hevdu de belav dikir yanî û dest cihê destxweşiyê bî ku ev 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 belkî delîlekî piçûk e ku ku karîkatêr eleqil cemahîriyen cihê wê heye. Lê ala Seîd dezga û muesesat û ser vê astê hanê bi rastî bi reya min heta niha ew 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 kesê ku va dezgeha rêve dibin lilesef ne bi mistewa milet in yanî ne mistewa Teqebula milet ji karîkatêr re. Nizanim jê tirsê, nizanim nika tehemula mesuliyeta resemê karîkatêr kim tu dizanî yanî ji ber ku sehafet yanî di sehafe de di karê mîdyayî de gelek ciha min dikarê gelek tişta min dikarê yanî yanî cih şêwekî mubaşir yanî rastexwe min nika yanî min dikarê li ser gotina bileyîzê min dikarê ser enawîna bileyîzê lê karîkatêr gelekî deqoro e. Belê. Hemî dezgah nikarin resemekî xwedî bikin, tehemulen encamê va kerketê re hanê bikin. Belê mamoste Cewad, li vir jî dixwazim nas bikim dîroka vê hunerê li nav gelê Kurd kengî Kurdan berê xwe da vê hunerê û hinek nav li rex we hebin hûn behsa wa bikin? Yanî ez zanîm meselen Dîsa min ji te re got yanî ji ber ku me ew dezganînê yanî vê şopînê vê mesele te hanî bizanin ka Belê kengî Kurdan dest pê kir mamoste Cewad? Ez nizanim bidebit bes yanî ez bêjim meselen resam resam heye Yehya Silo ji mêj ve dest pê kiriye Yasir Ehmed heye ji mêj ve dest pê kiriye ji Kurdan behsê dikin ne Belê. Yanî ekîd e Kurdê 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 Başûr gelek hene resam yanî resama ew asta ew gelekî baş e. Ew herbet li Bakur jî ew nav Kurda de ew hene lê mixabin ji ber ku yanî ew ew kontakt niye beyne me wa de vê vê asta hene. Belê. Belê mamoste Cewad. Deng qut bûye em ê navberekê kort bistînin. Belê mamoste Cewad bibûre. Belê xatûn mişkilê nîne. Erê me behsê dikir ku dîroka vê karîkater vê hunerê hanê nav Kurda de kingî ye. Ez bêjim ev karîkatera han jî ev hunerê hanê tiştekî nû ye nav Kurda de nisbetî stran û şano û ew ew nûê dîş huner. Çunku Yani tu zanî yani heta medya û sahafê tiştekî nû ye nav Kurda de nisbetî miletê dî. Û xaseten karîkatêr yani heta ser astê cîhanî jî tu kes nizanê tu kes temamen dîroka wê nedeyne yani dîroka wê kengî dest pê kiriye û kengî dest pê kiriye ev şolanê ew dîrok nîne jê. Hinek bêjin demê Feraîne ve hene, hinek bêjin demê Îtalya ve, hinek bêjin herba alemiya عفوا herba Emrîkî yani behsa 1700 û hinekî dikin. Yani nexuya بالضبط bes nav Kurda de jî ew jî nû ye, hunerek nû ye. Belê. Piraniya vê hunerê rexndayîn û nerxandin e. Gelo ev huner û şêwaza wê astengiyan ji we re çênake? Çawa taban yani resemê karîkatêr şiva kesê ku leh cihê tirsê de yani tirs ser wî heye yani lê lê ewa yani jiyana wî ser wî meselê tê. Yani tu dibînî din cihane meselen Fransa berê xwe dan cerîdek bi xatirê resmekî duweş nizam pênc şeş resam kuştin tu dibînî ev li nav Sûrî destê Elî Feza çikandin Ekrem Îslam kuştin bin bin îşkence de yani Resamê ku mewqifî wî ne şert e ku hevalê Îtîlafa Sûrî bi we bêje yanî bes hinek efkarî wê li paqij hebin nikarê va welatê li va welata bijî em dikarê rexnekî baş bikin. Belê. Mamoste Cewad çi bêtir tê bala we çaxa hûn dest bi tabloyekê dikin, xeyal yan rojev yan rastiya berçav? Dijim eger tu tişta berçav bidî xuyakirin te tiştekî nû neda. Yani ser xwe bêjim mihewel dikim ku tişta nayê xuyakirin al eqel yani weke şexs weke milan kesek carna fikrekî wê heye muxtelif yani fikrek heye ne weke xelk çawa tê fikirin. Ez vê bide xuyakirin weke dî jî carna meseleta meseleta تأتي يعني مو في لحظة هاني وقت بيجي بكي تاريخ كده يعني ولو حاولين في الفكرة هاني أف لحظة هاني يعني ديروك جرتشي. Belê. Hûn bêtir tabloyên siyasî çêdikin yan bi rovajî rewşa siyasî jî û hûn tabloyan jî çêdikin? Hûn çawa? Yani siyasî galîben siyasî yani bêhtir siyasî ye lê na karîkatûr mewduê felsefî dikare nîqaş bike, mewduê fikrî, mewduê dîrokî, ustura û dikare munaqeşe bike îade yani ew dibî careke dî dubare tê va çîrokê li nav xelkê de an jî di dîroka xelkê de ti careke dî bide xuyakirin. Mewduê pîrekê, mewduê zaroka, mewduê feqîrtiyê, ev tundirewî yanî teasub dînî kil hemî tişt qabil e lil yanî lil mudawele bi karîkatûrê tebe. Lê bêhtir siyasî ji ber ku dibîne rewşa siyasî bêhtir gelekî xuya ye û gelekî beloq e. Belê. Gelo hetanî vê demê çi pêşengeh we çêkiriye û li ku derê? Heta vê demê temamen nabîra min yanî bes yanî hema li Hewlêr tenê min sê pêşengehê tenê çêkirin li Şamê bilkî zêdeyê 12 pêşengehê tenê cida li pêşengehê cemaî bilkî yanî salê nîne ku ku du me'rad û sê me'rad em pêşengeha muşarekan nekin yanî. Belê û li Herêma Kurdistanê yan li welatên Na li em em behsa li herêmê min sê min yani ev şeş sal li herêma Kurdistanê me min sê pêşengayê xwe çêkirin û û ez beşdar bûme belkî nêzîkî ev şeş sal belkî zêdeyî deh meradê meradê li li Holenda ne li Swêdê li Almanya ne li Iraqê ne li Kurdistan wextê û em Sûrî jî carê vêca yani ew jî gelek hebûn yani. Belê gelekî baş serkeftin ji bo te mamoste Cewad. Maratê Ferdî hene. Gelek gelek hunermendan yên karîkatêrs jiyana xwe ji dest dane. Li dûv hin tabloyan ku zêde nêzîkî mijarên hestiyar bûn. Hûn hesaba dikin ji vê babetê? Bibore xatûn dubare ke. Gelek hunermendan yên karîkatêrs jiyana xwe ji dest dane. Li dûv hin tabloyên ku zêde nêzîkî mijarên hestiyar bûn. Hûn hesaba dikin ji vê babetê mamoste Cewad? Ewla taban yanî ekîd e. Îro îro tu dibînê meselen her biyarek dibê, her hedesek çê dibê yanî bes ew ew e yanî mu nikare damê xwe xira ke bi xatirê tirsê. Tirs heye lê ez bêjim mêrxasî wir de gava mu tev wê tirsê mu karê fikra xwe bêjê, mu behsa tişta dilê xwe de bêjê, tişta ku xelk serê wa de dilê wa de nikarin bidin xuyakirin mu bikê bikê resman bide xuyakirin. Belê û ti astangîn ji bo te hatine? Yanî ez bêjim belkî welê ne bi şekleke mubaşir lê yanî tu bêjî tehdîd tehdîdekî wela ser heyata min yanî heta niha şansê min heta niha çênebûye û ez naxwazim çêbe jî yanî ez yanî ji ber ku ne cihê ne cihekî baş e dixwazim jiyanekî baş bikim ez dixwazim her xizmetê bikim warê vê fenê anê de yanî lê yanî carna li Sûrî bi sala min nedikarî em resmê xwe belav bikin ji ber ku nedihişte. Ew jî şiklek diye şiklê ew jî şiklek diye şiklê yanî tehdîd gava tê nikarî jiyanekî baş bikî. Gava şixul dest te nekevê, gava derfet nebe ku tu karê xwe belav bikê ev jî tehdîdekî diye ha. Yanî kuştinekî weke bijî qetla elbetî ye. Belê. Mamoste Cewad te behsa pêşengê xwe li Herêma Kurdistanê te kir û li bajarên Ewropî lê dema tu li Sûrî bû tu pêşengeh te çêkirine û çêkiribûn? Erê taban em ji te re gotim got yanî wextê li Sûrî belkî zêde 12 pêşengê min ê tena min hebû. Li kijan bajar? Nagiram reqemek gelek min Şamê, li Misyaf, li Hesekê, li Qamişlo, li Helebê, li Hemayê yanî gelek hejmarek baş hebû weke dî jî pêşengayê cemaî bû yanî bi zêde ye yanî sih 40 nizanim çend bû yanî. Salê ji ber ku em em grubekê baş bûn, aktîv bûn. Me dikariya em li Şamê jî çêkin. Me der wê çaxê jî me dervê Şamê me dirêkira mesela li Tokyo, li Sirbiya, li Misir, li Libnan, li Îran me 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 ew aktîv hebû belê. Belê. Ciwanên Kurd baş berê xwe dane vê hunerê. Hinek navên balkêş li rex we henin gon behsa şêwaza wan bikin? Zanê yanî ez ne cihê teqînê bim. Ez ne yanî negihame wê astî ku ez teqîma camê ra bikim. Lê ez bêjim ev karîkatêr yanî karîkatêr hunerekî bêjin zindû ye yanî hunerekî dijî. Roj bi roj em dibînin xortê ciwan berê xwe didin vê hunera hanê. Em dibînin çawa ku kesê ku dest pê kirî ji de jî bêhtir welê tecrüba xwe kûr dike, bêhtir vê tecrüba hanê welê diseqilîne bo xatirê pêşkevê bêhtir. Yani ez bînim ev jî ev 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 hunerekî hunerekî gelekî mecala wê heye. Xasatan piştî bê sosyal medya nema yani resemê karakter nema hewce ye û keve bin destê cerîda de û siyasetê cerîda de û çitê wa de ve bêhtir ku hişt ku wek tu bêjî teşcîh hate kirin ji wan re. Belê. Mamoste Cewad. Belê fermo. Min got teqîma teqîma xelkê her kes ku tecrüba wî heye û her kesek yani طبعا بس بس yani weke bes tiştekî nuqtek heye behsê bikim ti cara karîkatêr teqîma wî rastî ne bi layka ye û ne bi komênta ye her kes xwe dizane ka çawa divê hunera xwe kûr bike mesele ne meselekî şebewî dizanî cemahîrî ye bes ne şebewî ye ferqek heye piçûk yanî şebewî wan ne gor mejê xelkê bila cemahîrê bila xelk hecî veresmiyan bes ne ji bo xatirê yanî ez rabim resmekî resmê xwe sexîf bikim gelekî welê mubtezil be bo xatirê layka divê bes ev. Mo muhaweleyê qedr imkan e. Kesê xwe berê xwe divê hunera hanê. Belê. Divê divê rêz û ihtiram bi bo vê nuqta hanê hebe. Belê. Karîkatêr bûye hogirê ragihandinê. Had û bi hev re wek hev kar dikin. Xwendina te ji vê babetê re çi ye? Yani min ji te re got yani yani her yani her eslan wextê karîkatêr dest pê kiriye bi sehafê re dest pê kir. Belê. Wextê sehafê reş û spî bû, karîkatêr jî reş û spî bû. Gava sehafê berê xwe da pilê reng gava dî bi ramî jî çêbûn bû bû resam ew jî bi renga kar tîne û bû ciwan yani her ciwani bê her bi bi cewherê xwe ciwan bê û her bi bi şiklê xwe ciwan bê yani. Û niha dibînî dinya berê xwe dê vîdeo dibînî wirde wirde piçû piçû xelk ew resam berê xwe din karîkatêrê muteherrik yani. Her karîkatêr hunerekî çiqas besît e lê çiqas qabiliyet heye ku ku xwe nû ke û û yanî çiqas mîde pêş keve ew jî gelekî pêş keve. Belê. Rojnamegeriya kurdî ya kaxezî çawa têkiliyên bi vê hunerê re dike? Xwedê teqîma belkî bak min sifir ye. Mixabin yanî yanî gor va cirîda va ehzab va wizan çi la yuzker la yuzker yanî. Tu kî bînî ji va cirîda tu bîjî wellahî bêj lê du saete ji te re yanî du saete wesfê karikatêr birde û ehemiyê karikatêr lê ne musteed e resemekî karikatêr bidê bibe xas vî cerîda hanê lê musteed e karikatêra ji filan erdê filan erdê bidizê û deynê cerîda xwe mixabin yani. Belê. بشكل عام بشكل عام مزر ye mesela. Cihê pêtiyê bi rastî. Nav hemû tabloyên te mamoste Cewad tabloyek balkêş ku bala xelkê kişand? Yanî ez dibêjim. Belê. Yanî ne şert e ku tabloga ez hicê dikim ku dilê xelkê bên ne şert e ji ber ku yanî bes ez bêhtir hicê de hinek yanî min newak nû yanî yanî ala elmî nû bû yanî wî çaxê dest pê kir ku ez ê mesela min sûretek fotografî anîbû min karîkater ser wî çêdikir. Vê tariyê mesela çend birader û hevalê me jî dest vê şixulê hanê kirine welê yanî yê mesela yê sûretekî bînin karîkaterek ser çêkin. Belê. Min hej vê vê teqeniya hanê kir. Weke dî jî ez hej tê yanî tişta hene eleqê bi mîsyolojiye hene yanî estorek heye tu rabî dubarekê bi şêwekî karîkaterî ez hej dikim. Lê ne şert e dilê xelkê bin eleqê vê vê jî nîne. Belê. Hûn diramin vegerin Rojava û vê hunerê bi pisporî pêşkeşî şagirtan bikin. Xwedê yanî huner yanî ev hunera hinek yanî tu nikarî weke tu bêjî medrese jê re nîne. Medresekî taybet jê re nîne. Tê rabî xelkê fêr ke çawa karikatêr çêke. Ji ber ku girêdayî ev tiştê gelekî hesas be. Mesela te mufaraqa û nukte divê tu nika kesekî fêr ke çawa nuktekê bêjî. Yani yan kesek hinek hin nukte dibêje yan xwîn tehl yan xwîn şitî dizanin ew jî tiştek wa heye ye. Lê mû dikarê bêje ev kes ku dest pê kirine mû dikarê jê re bêje mesela bide seh bide xelata ew jî qewaidê biçûk hene yani mû dikarê mutaba bike. Hêvîdar im ku ku li Rojava tiştek wa çêbe hûn ji ber ku çiqas karîkater azad e ew jî miqyaseke ser azadbûna milet û xelk û ew dezgaya ku molê dijî. Belê. Projeyên we bo demên pêş de çi ne? Proje me her yanî hukam ji te re gotiye em karin yanî yanî her her car mo dibêje ka fikrekî baştir û xweştir were min bikarî teknîkê eva xwe pêş bêxê ez mihawele dikim hinek va resma bikim eflamê kurt animation. Belê. Û yanî hinek nîqaşat hene bo xatirê em bikarin weke rabîtekî yekîtiyekî yanî tecemûek hebe ji bo resamê karîkaturê. Belê, em hatin dawiya xeleka xwe ku gotinik te dawî hebe, fermo. Ez zor spasiya we dikim, destê we xweş û û ez hêvîdar im ku kesê ku karîkatêr dibîne û rexne dike yanî bila pir bin, bila mo rexne bike ne bes destxweşî we vadê. Here muhim e xweş e yanî lê bila dayma mo cihê rexnê be ji ber ku mo bi rexnê pêş dikeve. Belê. Spasiya we dikim careka dî, selam xwe, ser çav bin. Gelek spas ji bo te mamoste Cewad ku îro tu bû mêvanê me. Serkeftinê ji bo te dixwazim û ji bo karê te. Spa spas cê mezbûna min e ez memnûnê we me zor spas. Spas. Em bi vî rengî hatin dawiya xeleka xwe em bihêvînin we demek xweş mar derbas kir. Spasiya her kesê ku li me guhdar kir û li me temaşe kir. Spasiya mêvanê xwe dikim hunermendê karîkatêrs Cewad Murad. Heya demek din çarşemek din bimînin kêf û xweşî.